Birê delal ez birayê Şehîd Hecî me. Birayê mezin im. Şehîd Hecî çûbû camiyê li şeva Leyletul Qedir. Camiyê bû, misafirî jî hebû. Evan ê evan milîtanê anê nobeteyê girtine heta ku ji camiyê derketin. Ez texmîna 30-40 însanî dikim. Çimkî çaraliyê xanî gule hatiye. Çaraliyê xanî hatiye teqandinê û gule ketine hundir. Dizan. Tevî misafirê ketiye hundir. Evan ê anê ateşî hundir kirin, kirin nekirin, ti seskî ji hundir de neke. Yani sîlah mîne dê me de hundir da tune. Vî evî anê müdafaa xwe nekiriye. Yani hate ber derî, evî derî hanê, evî derî hanê dar bû. Evî derî hanê dar bû. Endê bi pehîna, endê bi kulma, evî derî hanê şikandin. Şikandin ketine hundir. Hundir de evî hanê derî vedike. Dibê çi gurmî bû, dibê zarok bûn, erke çi bûn li wî alî dibê dola mola bû çû. Dertê nava derê ku derî vedike, evan hanê lê taramîş dikin. Lê taramîş dikin, yani hundirê xanî weka ku tu cot bikî, beton eyn weka ku tu cot bikî. û 40 heb delik jî di qapiyê ku di pişt de ketiye xorê 40 heb delik di qapî de heye. Endê çend heb gule di wî delikî de derbas bûye ez viya nizanim. Zanî. Evan yani girtine serê yani pir weşîtika mezin, weşîteka mezin da li serê wî dane çêkirinê. Zanî. Ez dibêjim ji ber çi bû? Ji ber xatirê ku Qur'ana xwe dixwend. Ji ber xatirê ku Musulmanetiya xwe dajot. Li ser Qur'anî Kerîm jî Qur'anî Kerîm bi digulana birîndara Qur'anî Kerîm hazir e. Zanî ketine hundir berî pîrekayî dan, berî wî dan, Qur'an berî Qur'anê dan, kitabê dan, kitab ana Qur'anî Kerîm ana bi digule birîndar e. Qur'anî Kerîm hazir e, yani hunda nabe. Zanî evan tiştê yani vê eşê tahanê li bira dane çêkirinê. Ev birayê min ê şehîd Hecî ku li bira anê şehîd kirin di hundirî de li ser Qur'anî Kerîm wî şehîd kirin dane kuştinê. Me rabû birayê xwe dinê Mistefa, rehmetiyê Mistefa, şehîd Mistefa me rabû ji bira hanê hêlanî bir çû Mêrsînê. Me bir çû Mêrsînê me got Xwedê neyle em ê çawa bikin li gûcê me ya nagijê Xwedê neyle me hewalê Xwedê kin me rabû çû bir Mêrsînê. Li Mêrsînê hatin milîtanê PKK hatin li Mêrsînê wî jî kuştin. Wî jî li Mêrsînê kuştin. Neyê heb, deyê heb êtîm ji wan man. Evan êtîma tev jî di 3 salî bûn, 2 salî bûn, 5 salî bûn, ji pênca berjo tune bûn. Me vana çend hebû? 28 hebûn çû divan. Binêre Şehîd Hecî li ser Qur'anê, Qur'anê Kerîm xwendiye, dixwend, zanî. Hatine çiqa gule di vir da 40 heb, 40 delik, 50 delik di vir anê dane, zanî. Vir anê taramîş kirine, ev yê li ser Qur'anê, ev yê anê ciyê gula keleşê ye. Ciyê gula keleşê ye li ser Qur'anê, hin ew, hin Qur'anê Kerîm, hin ew her du jî birîndar bûne. Ev yê anê jî win dibînin tev jî delikê keleşê, yani gulê keleşê ne. Keleşê ye, ge bîre, ge ûçe hinde ev yanê em bêjin çi em Wextê ku vî derê hanê şikandin û hatin taramîş kirin, wan dibînin ji şekliye taramîş kirin û di hundir de şehîd xistin, li hundir jî dikarin binêkê hundir. Binêre evana tev ciyê gulan e. Evana tev ciyê gulan e. Hûn dibînin tev gule ne, tev jî ciyê wan in. Bala xwe bide, tev ew in. Tamam. Eynî jî roya Qadir Gênesiyê ku xetima xwe teslîm bike li ser Qur'anê Kerîm evanê hanê vê weşîtiyê pê re kirin. Cîranê Şehîd Hecî ne. Şehîd Hecî însanekî pir jêhatî bû. Gelek seviya top dikir dibir camiyê wê çaxê. Em jî wê çaxê nava wan zaroka da. Em çûn camiyê dersa me da. Tevî Şehîd Hüseyn ê Sûsa. Pir kêfa xwe ji me re danî. Ji ber wî me nedixwest em ji camiyê derên. Gelek însan sevî dersa wan da ketin Qur'anê. Kêfa xwe pir ji me re danî, ji ber wî roja dinê em dixwestin em dîsa herin camiyê. Mesela ev xwe çend cara min xwend li malê ba hinek însanê dinê min dev jê berda. Ema Şehîd Hecî gazî me kir, me bir camiyê dersa me da, me bi xêra wî xwend. Em ketin Quranê. Xwedê xêra wan mezin ke gelek însanê baş bûn, xizmetê ji Îslamê re kirin. Wê çaxê tavî mesela yaşê me biçûk bû. Ji ber vî memleketê kesî dersa Quranê bida tune bû. Wan destavêt vê îşê tevî hevalê wî. Mesela pirê hevalê wî jî şehîd kirin. Li camiya Koso, li Baxçelî Evler camiya Koso li wê dersa me dida. Îca ew bû şehîd Huseyîn bû, şehîd Şêrîn bû. Vana gelek kêfa xwe ji însana re danîn, zaroka re danîn. Yanî wê çaxê ne zarok tenê, dersa extiyara bîle didan. Du van dersa de sohbetê îslamî ji me re dikirin, destê xwe bi serê me didan, kêfa xwe ji me re danîn. Ji ber wî yanî gelek însan bi teblîxa wan, bi wan gotinê wan, bi ders dayîna wan hişyar bûn. Ser xwe qebûl nakin. Werin em bêjin em zulma kesî li ser xwe qebûl nakin, serê xwe ji zulma kesî re xwar nakin. Werin em bêjin îlallah. Yanî em vana tev davêjin bi malê xwe, bi canê xwe, bi wê xweyna xwe ya şêrîn, bi wî rihê xwe yê şêrîn, bi wî canê xwe yê fedakar. Em van taxûta û van tûta rakin, qanûnê Xweda li ser xwe têxin hakim. Ya Reb tu bidî me sebrê hetanî em herin qebrê Hecî em te ji bîr nakin Şehîdê Leyletul Qedrê Şehîdê Leyletul Qedrê Xortê me bede bû şîrî bi wê xûna xwe yî sorî Te ji ber xemila diferqî bi şeva Leyletul Qedrê Bi şeva Leyletul Qedrê. Ya Reb tu bidî me sebrê Hetanî em herin qebrê Hecî em te ji bîr nakin Şehîdê Leyletul Qedrê Şehîdê Leyletul Qedrê. Xortê sivik û fedekar Qenciyê te nayên ji mar Di rojê teng de tu bûyî ewar Şehîdê Leyletul Qedrê Şehîdê Leyletul Qedrê Çi xortek nazik û ciwan Tim tirsa dilê xayînan Şehîdê Îslam û Quran Şehîdê Leyletul Qedrê Şehîdê Leyletul Qedrê. Ya Reb tu bidî me sebrê Hetanî em herin qebrê Hecî em te ji bîr nakin Şehîdê Leyletul Qedrê Şehîdê Leyletul Qedrê. Tu jî wek Îmamê Usman Xûna te rijiya li ser Quran Tu ji Quranê re bûyî qurban Şehîdê Leyletul Qedrê Şehîdê Leyletul Qedrê Hem wek Huseynê Kerbela Te anî xwar nav û dila Tê xayîna bibî bela Şehîdê Leyletul Qedrê Şehîdê Leyletul Qedrê. Ya Reb tu bidî me sebrê Hetanî em herin qebrê Hecî em te ji bîr nakin Şehîdê Leyletul Qedrê Şehîdê Leyletul Qedrê. Li ser te pir dinale dil Ew derba dijminê xafil Xanî li me kirin kavil Di şeva Leyletul Qedrê Di şeva Leyletul Qedrê Dijmin derbek xayîn weşand Qelbê me temama êşand Besêlîna xwe hilweşand Di şeva Leyletul Qedrê Di şeva Leyletul Qedrê. Ya Reb tu bidî me sebrê Hetanî em herin qebrê Hecî em te ji bîr nakin Şehîdê Leyletul Qedrê Şehîdê Leyletul Qedrê. Xayîn hê bi. Bin baş Ewan kir pir hesabekî şaş Ew ê li hev bibin şaş û maş. Şehîdê Leyletül Qedrê Şehîdê Leyletül Qedrê. Xûna te ji mer mizgîne Ew ê zaferek nû bîne Ji qamet vê de qetilîne Şehîdê Leyletül Qedrê Şehîdê Leyletül Qedrê. Ya Reb tu bidî me sebrê Hetanî em herin qebrê Hecî em te ji bîr nakin Şehîdê Leyletül Qedrê Şehîdê Leyletül Qedrê.